Cudî dema te xweş be. Agahiyên zêdetir piştî van deh salan êdî çi guhertin çêbûne, nêrîna xelkên bajarê Qamişlo bi taybetî yên taxa Xerbî çi ne li ser vê komkujiya han li ser vê teqîna mezin ya 2016 ku li Qamişlo pêk hat, kerem bik. Belê ya rast dema te jî xweş be. Îro roj deh sal li ser komkujî ango teqîna Qamişlo ya taxa Xerbî re derbas bin ku 2015 di saetên serê sibehê de teqînêk mezin li taxa Xerbî ya bajarê Qamişlo pêk hat. Di encamê de derdora 60 kes şehîd bûn û 177 kes jî birîndar bûn. Bi rastî ev Bûye wek bîranîneke bi êş dilê her kesekî ku bi vê teqînê bihîst ango ev bûyer li pêş çavê xwe dît yan jî kesên ku zarok û mirovên wan di vê teqînê de şehîd bûn bi rastî jî xemgîniyeke pir mezin xistiye dilê xelkên Qamişlo yanî weke bûyerekî bi êş di nava rûpelên dîrokê di bajarê Qamişlo de cihê xwe girtiye. Yanî mirov dikare vê bêje gelek kes xwedî çîrokên taybet bûn ji xwe Niha em li gel dayikekê ne jî ku ew dayik jî bi xwe lawkê wê di wê teqînê de şehîd bû, bi xwe jî xebatên asayîşê de kar dikir. Mala wê jî bi xwe li taxa Xerbî bû. Ez ê him çîrok, him bûyer, him jî peyama wê nas bikim. Yanî ka ew çi dibêjin. Lê beriya ez derbasî wê bim, dixwazim vê jî bêjim wek agahiyeke îro di saet heftan de li cihê ku teqîn çêbû li taxa Xerbî Meclisa Malbatên Şehîdan wê bîranîna wan şehîdan bi bîr bînin û wê mûman li wê derê pêxin. Her malbatek wê wêneyên zarokên xwe, mirovên xwe rake weke ku her sal li cihê bûyerê wê hazir bin û bi vî awayî şehîdên komkujiya Qamişlo ango teqîna Qamişlo bi bîr bînin. Dayika Şehîd Luqman bi me re hazir e ku bi xwe niha me re hazir e ew bi xwe ji taxa Xerbî ye. Em ê hem bûyer bi çi awayî çêbû, zarokê wê çawa şehîd bû, hem jî dawî de peyama wê werbigirin. Kerem ke ya dê destpêkê bire serê wisa bê. Saxte ser çava hûn hatine, ser sera hûn hatine. Bi rastî yanî niha deh sal derbas dibin lê ev jî hîn wek her ku sala wê tê weke birînekî bi êş e. Em dixwazin destpêkê tu behsa bûyerê bikî. Çawa we bihîst, lawkê te kê derê bû ê kêliyê çawa şehîd bû? Nav û paşnavê min Semîra Xelîl e. Di saziya malbatê şehîda de me a Qamişlo me. Ji xwe ji bona roja tevcîra li Hara Xerbî derbas bû. Ez wê hêsta xwe heya ana jî ez bi cî tînim. Yanî bi rastî rojek ser me derbas bû gelekî giran bû. Yanî ew tevcîra ku çêbû ew Êgo riza, êgo razayî bûn, êgo şiyar bûn, êgo wê çûbana karê xwe. Êgo ser dengê teqînê şiyar bûn. Êgo ser dengê teqînê jî şiyar bûn. Yanî tu bêje çi mecalê ku di vê tevcîrê de li ber çava bi rastî derbas bû. Şehîd Luqman jî li malê bû wê çûbaya karê xwe. Rabû qehwa xwe jî vexwar, xwe hazir jî kir bi rastî. Hema neh û pênc deq ya neh kêm pênc deq daket here karê xwe. Şehîd Luqman neh û 20 deqa li li serê cehdê ma, li ciyê tevcîrê ma tevcîr çêbû. Yanî bi rastî ew tevcîra ku çêbû dixan giya ji erd heya ezman dixan çêbû. Wê kêliya ku derketî neh û pênc deqe ji malê derket neh û 20 deqe teqîn çêbû. Çi hest hatin te yanî wek dayikekê te yanî çi difikirî? Bi rastî di wê deqê de wilo nizanim yanî îhsasek hatime bi nû ka ka giyayê karê xwe ya hîna li wê dekî. Wilo dilê min wilo ji min re got hema giya bi karê xwe ne li wê dekî bi. Xwedê me pirs kir ji bi nû yanî ji cîrana ji hevala ê ku li wê dekê hazir bûn. Hevala digot, cîrana digot, hevalî wî digot, digot binû çûyî karê xwe. Pişkî de ez nimam li min vedigerandin, digot wele birîndara îsaaf dike. Ji ber nav hev de gelek şehîd û birîndar hebû kes nexuya bû. Piştî wê bi çend saetan bihîst ku şehîd bûye? Hema ez bêjim hema heya ber esir bû nih agahî giya me. Yanî ew. Li ser te digot eceb vir e ne li vir e li kê derê ye? Bi rastî ez wek li ser Agir bûm ez ser wek heyecanek wilo hatibû min dilê min nemirteh bû bes min ji dilê xwe jî min lê vedigeran min digot hema bes hema birîndar bi hema gazî bi jî yanî hema li ber çavê min bi bi rastî. Lawkê te wehîd bû ez? Lawkê min wehîd bû jî û ew xwişka xwe jî wehîd in. Ji xwe lawkê min zavayê Rojava gişî bû, dergîsî bû û. Ji xwe xiradî wîna xiradî wana jî hemê di malê de bûn. Yanî wê bizewiciya. Ew ê bizewiciyaya e. Serê te sabe yadê. Yadê îro deh sal derbas dibin. Em derbasî qonaxekî, merhelekî nû dibine. Îro roj him ji bo parastina mafê me yanî gelek êş dîn. DAIŞ'ê êrîş kir, dewleta Tirk êrîş kir. Îro roj ji bo Kurd bibin xwedî maf, ev kesên ku komkujî kirin hesab werin xwestin. Wek dayikeke şehîdan peyama te çi ye? Bi rastî ew êşa ku di nava dilê min de û yanî kezeba min jî hat şewitandin bera dijminê me Bera nebêjin bê wala me ev dayik şikenandin. Yek jî min dayî dû xwîna layê xwe, şehîdê xwe û ji xwe şehîdê Rojava gişî. Ez dibêjim bera serê hemê malbata sax bi û sax in dilê me de nin. Gelek spas carek din e bira serê te sax be. Sax be ser serê min ser çavê min şehîd namirin. Şehîd namirin. Belê Aras bi rastî ev bû dayikekê ku hestên xwe anîn ziman ku di wê rojê de bûyerek û çî bûyî çawa wê di nava van saeta de ev hestên bi êş jiyan kirine heta dawî agahiya şehadeta lawkê wê hat xweş xwe ku lawkê wê jî wehîd malê tenê bû ji bo wê jî îro roj ev dayika kezebşewitê ku dibêje ez ê heta niha jî li ser xeta şehîdan û zarokên xwe ne û heta dawî jî li ser vê yekê bimîne. Ji bo parastina mafê xwe destkeftiyên ku vê şoreşê de hatinî bidestxistin, dibêjin ku em ê heya dawî jî vê têkoşîna xwe dewam bikine. Bi vî awayî îro roj careke din xelkên bajarê Qamişlo vê dîroka bi êş ya ku dikeve sala dehan pêşwazî dikin û bi vî awayî jî îro wê we saet hefta de wek me destpêkê de jî gotî li cihê teqînê bi xwe jî wê hemû şehîdên vê teqînê werin bibîranîn. Cudî ji aliyekî din ve te behsa bîranînê kir got îro saet heftê êvarî wê werin bîbîranîn. Lê ez dixwazim cihê te nas bikim niha mala gotilê ya wê malbatê dîsa li xerbiyê yan çûne cihekî din? Ji xwe mal hîna li cihê xwe ye, mala vê dayikê jî hîna li cihê xwe li xerbî ye. Ji xwe piranî kesên ku şehîd bûnî, birîndar bûnî ji wê taxê ne û malên derdorê ne. Ji ber ku heta niha jî cihê teqînê yanî malên ku xirabûyî xuya ne. Yanî rast e teqîn hate çêkirin li ser kolana sereke lê ji ber ku hêza wê mezintir bû malên derdorê hemû jî bi xwe re xerab kirin. Rast e yanî piranî wan ji taxa xerbî ne ji ber ku li derdorê bûn. Lê hin kes hene jî ne ji wê taxê bi xwe ne. Belkî yek ji taxek din e dema ku ser rê re derbas bibe digihêje kêliya teqînê li wir şehîd dibe. Yek cihê karê xwe li wir e. Yek em bêjin dikanên xwe li wê derê ne. Bi vî awayî jî yanî mirov dikare bije ji hemû taxên Qamişlo yanî xelk yanî kesên ku birîndar bûn şehîd bûnî di nav de hebûn lê piraniya hejmara şehîd û birîndara ji xwe ji wê taxê bi xwe bûn. Dayik hebûn, zarok hebûn, jin hebûn. Mêr hebûn, ciwan hebûn, yanî hemû beşên civakê mirov dikare bêje tê de hebûn ji vê teqînê zerar dîtin. Yanî her malbatek bi rastî êşiya. Him malbatên ku zarokên wan şehîd bûnî, him malbatên Qamişlo ku bi xwe vê teqînê li ser dengê vê teqînê şiyar bûbûn. Belê. Cudî pirsa herî dawî ji te bikim beriya xatirê xwe ji te bixwazim. Bernameya îro ya çalakiyan gelo wê çawa be te dizanî? Belê a rast e ji xwe wê Meclisa Malbatên Şehîdan pê rabe ye. Helbet wê axaftin bi navê Meclisa Malbatên Şehîdan were kirin. Ji ber ku gelek malbat jî ji xwe li wê derê ne. Kesên malbatên bixwazin bikaribin peyamekê ji bo vê rojê bidin ew ê jî biaxivin. Dîsa jî wê her kes wêneyên şehîdên xwe di vê komkujiyê de şehîd bûnî wêneyên wan rabikin. Û wê mûm li ser yanî li kolana sereke wê were pêxistin û hemû rê jî werin girtin. Dixwazim vê jî bêjim Şehîd Polat Herekol ku bi xwe jî yekî ji Qamişlo bû, kesayetekî ku nava civakê de bû, hem gazî bû yanî salên dirêj di nava xebatên şoreşgerî de jî karîbû Yanî mirov dikare bêje mohra xwe li vê dîrokê xistiye ku li gelek deverên Rojavayê Kurdistanê ji Helebê bigire jî Libnanê jî û li Başûrê Kurdistanê jî ku xebatên pir mezin kiriye. Ew jî yek ji kesayetên ku ji nava vê civakê bi xwe bû. Rêwîtiya wî şoreşgertî zêdeyê 28 salan ku dewam kir. Ew jî di nava wê teqînê de heye. Malbata wî ji xwe li taxa Xerbî ne. Ew ê jî îro Werin cihê xwe di vê bîranînê de bigirin. Bi giştî mirov dikare bêje bername bi vî rengî ye lê weke min gotî. Dîsa jî malbatên ku bixwazin ji bo vê rojê biaxivin wê bername li pêş wan vekirî be, ew jî karibin peyamên xwe bidin û hestên xwe ji bo vê rojê wînin ziman. Belê, gelekî spas nûçegana me Cûdî Elî, ti bawekî zindî ji cihê teqînê li gel me hazir bû, gelek spas.